Rêxistinê Mafperwîr bin pêkirinê ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PD li Rojavayê Kurdistanê pêk tîne, şermezar dikin û banga serbestberdana hemû girtiyên nerînî dikin. Di daxuyaniyekî de her yek ji rêxistina mafê mirovan li Sûriyê, maf, Komalaya Kurdî ji bo berevaniya di ber mafê mirovan de, li Nemsay û Komîta Mafê Mirovan li Sûriyê maf, dan zanîn ku rêveberiya PD her yek ji Mustafa Mihemed Nezîr, Şeyh Mustafa Roja 19 Hazirana 2018 Demijmer 11 li gundê Sêgira yê bi ser Dêrikê ve û daha Mihemed Osman şeva 9 ser dehê Tîrmaha 2018 li gundê Kelhê ser bi Dêrikê ve û Şoraş Murad şeva 9 ser dehê Tîrmaha 2018 li taxa Helêliyê ya bajarê Qamişlo û Mihemed Reşîd Edirşewî li gundê Sêmalka ya bi ser Dêrikê ve girtine û ta niha hîn serbest nehatine berdan. Ew girtin berovajî benda nehaniya ragehnameya cîhanî ya mafê mirovan ku dibêje nabe tu mirov were girtin yan desteserkirin yan sergon kirin bi awayekî bêserober û hovane her wiha berovajî benda heştan jî. Rêxistinê mafperwerî yên navbûrî di daxuyaniyekê xwe de dibêjin her yek jî Behzad Dursin, Abdurrahman Apo, Fuad Brahim, Mustafa Mihemed Nezîr, Daham Osman, Şoraş Murad û Mihemed Reşîd her wiha bi dehan girtiyên siyasî û serbixwe yên Sûrî di zîndanên de bêgunehin eger dadgehên pispor û bi eşkere tometên wan neçespînin. Di dawiya daxuyaniya xwe, rêxistinê mafperwerî kiryarên ku li dijî gelî Sûriyê têne pêk anîn şermezar dikin û banga serbestberdana wan bê cudahî ji zîndanên rejimê bi gişt û zîndanên rêveberiya PYD kirin.